Roj baş. Hûn tev xêr hatine. Ji xwe semînera semînera me ser derbarê zimanê Kurdî û girîngiya wê ye. Destpêkê em xulek bêdeng ser giyanê şehîda rawestin. Şehîd rêberê tekoşîna me Nisan Tîren e. Ziman sîstemeke peywendiyê di navbera du aliyan de ye. Ziman sîstemeke pevguherîna hest û hizran di navbera mirovan de ye. Ziman wesîleya derbirîn, pêdivî, nêrîn û rastiyan di navbera mirovan de ye û sîstemeke arezûmendane ye ji bo sembolên deng ku ji bo pevguherîna hest û hizran di navbera endamên komeke ziman a hevgirtî de bi kar tê. Bi giştî ji xwe navê îtîbatî arezûmendaniya ziman Sosêr cara yekem ev nav bi kar aniye. Sosêr jî di dawiya sedsala nozdem, destpêka sedsala bîstem de dest bi lêkolînên zimanî kiriye, hin semîner amade kirine. Piştî wefat kiriye, hin xwendekarên wî ew semînerên wî çap kirine û wekî yekem zanyarê derbarê ziman de tê naskirin. Bawer dikin ku Xweda ziman daye û di Quranê de jî behs kiriye, We'ellemna Adem el-esma'a kullaha. Gelek bawer dikin ku na ti eleqa insana, mirova, civakan jê nîne, Xweda ziman daye û me jî ew ziman wergirtiye. Semînera me ya îro derbarê girîngiya zimanê dayikê de ye. Naveroka semînera me ziman çi ye, tewriyên ziman çi ne, zanavê civakî yê zanavê ziman ê her civakekê yanî el-hewiyye el-îctîmaî ew nasnameya civakî ya her civakekê, nasnameya wê ya ziman. Di heman demê de em ê behsa wergirtina ziman li cem zarokê bikin, îktîsab luxewî bi erebî jê re dibêjin û em ê piştî wê re behsa jîngeha zimanê kurdî û belavbûna wê li herêmên kurdan di Kurdistanê bi tevahî de em ê behsê bikin li her herêmek bajarekî kîjan zarava û binzarave tê axaftin. Bi giştî vê derbarê de bû. Ji xwe em ê dawiyê de jin pirsan bigirin û em ê behsa rewşa ziman ya heyî ya li Rojava berxwedan têkoşîna gel ya ji bo fermîkirina kurdî bikin û ka gelo weke mamoste gerek e em çi bikin, çi ji me tên xwestin. Em ê di semînerê de behsê bikin.